Dijmin kî ye Karasu? Rêveberê PKK'ê Mustafa Karasu beşdarî bernameyekî Medya Xeber TV'yê bû hin nirxandin kirin. Bi rastî pir caran mirov difikire gelo pêwîst dike ku bersiva Karasu were dayîn an na. Lê belê ji ber du sedeman em mecbûr dimînin ku bersiva wî bidin. PKK bi berdewamî rastiyên dîroka heyî berêvajî dike. Mixabin qasî ku mirov bersiva wan kesan nede ew bêtir bêar dibin. Rastiyan bêtir berevajî dikin. Heke em bersiv nedin gelek kes hene ji derewên wan bawer dikin. Ji ber vê sedemê divê welatparêz û rewşenbîrên Kurd bersiva her rêzikekê wan derewên PKK'ê bidin. Pkk we dizane ku di Kurdistanê de kes dîrokzan nîne. Xeynî wan kesek dîrokê nizane. Hemû zanist û zanyariyan di bin serweriya xwe de dibînin. Loma jî her tim rastiyan berevajî dikin. Gava ku bersiv nayê dayîn, ew dibêjin em kî derê bixwazin em ê hespê xwe bajon wê derê. Mînak, Mistefa Qarasu kesekê ku nikare rast û çepê xweş hev derxe. Ew tena serê xwe nikare taseke avê jî vexwe. Lê dema ku ew diçe ser ekrana TV'yê ew wisa xwe dide xuyakirin ku yê wî nas neke dê bibêje Qarasuyê gêjik ew çiyayên biçûk ava kirine. Ew qas pozbilind û bêar diaxive. Kerba Qarasu ya li dijî PDK'ê di rastiyê de kerba dijî xeta Kurdistanî ye. Mistefa Qarasu di vê axaftina xwe ya dawiyê de foksa xwe xiste ser PDK'ê. Di rastiyê de dijmanatiya xwe ya li dijî xeta azadîxwaz, serbixwe û netewiya Kurdan di bin navê PDK'ê de eşkere kir. Dijminatiya PKK'ê ya li dijî Hikûmeta Herêma Kurdistanê di rastî de dijminatiya xeta xwe bi rêvebirina gelê Kurd e. Hikûmeta Herêma Kurdistanê ji bo Kurdan hêvî û pêşengekê jiyana azad û serbixwe ye. Rexmê hin kêmasî û zehmetiyên ku hene, Hikûmeta Herêma Kurdistanê ku nasnameya Kurdî vejand, li gorî hiqûqa navneteweyî di 2005 de bi fermî hat qebûlkirin. Pkk xurtkirina vê xeta netewî ji bo xwe sedemê biçûkbûnê dibîne. Ji ber vê sedemê jî ew jî wekî hemî dagirkeran hebûna Hikûmeta Herêma Kurdistanê wekî gef ji bo xwe dibîne û di baskê dagirkeran de cî digire. Qarasu û rêveberên PKK'ê yên din ji bo vê dijminatiya xwe her sal perdeyekê nû çêdikin. Mînak, dubare dibêjin, Pêşmerge ev du sal in bi dewleta Tirk re me dorpêç dike û vê derewê wekî sedema aloziyê vedihûne. Lê belê ev 16 sal in ku statûya Hikûmeta Herêma Kurdistanê di nava sîstema Iraqê de bi fermî hatiye naskirin. PKK ev 16 sal in asayîşa Hikûmeta Herêma Kurdistanê wekî asayîşa PDK'ê bi nav dike. PKK bi taybet serokê wê Mustafa Karasu di bin her şert û mercî de dijminatiya ala Kurdistanê dike. Mustafa Karasu ji ala Tirkan a li Xakurkê, Lêlkan, Xantûr û her wiha hatin hildan aciz nabe. Lê ew li Qendîlê, Behdînan û deverên din daliqandina alaya Kurdistanê wekî êrişek li dijî xeta PKK'ê dibîne û har dibe. Bilindkirina ala Tirkan wekî demokratîkbûna Tirkiyê û biratiya gelan dibîne. Çima Qarasu bi ala Kurdistanê cinîqî dibe? Çima hûn ji ala Tirkiyê aciz nabin? Lê çima ala Kurdistanê we ewqas aciz dike? Gelo Qarasu dikarî bi tiliya bihejmêre ka li Kurdistanê çend dewletên dagirker hene? Bê lome. Lê Qarasu nikarîbû kelecana xwe kêm bike û hewl da ku kurdayetî fêrî PDK'ê bike. Qarasu hinekî din zêde gavî kir û got ku ji bo li çend bajaran serwer bin çênabe hemû Kurdistan were qurbankirin. Ger Qarasu bixwaze li ser siyaseta Kurdistanê nêrînekê bide, pêwîst e ew bi tiliyên xwe bihejmêre ka li Kurdistanê çend dagirker hene. Mînak ew ê bibêje, yek Îran, du Tirkiye, sê Iraq, çar Sûriye û pey re ew bi daxuyaniyekê bibêje ka ez çend ji wan dewletan wekî dagirker dibînim. PKK û Qarasu di hilbijartina dijminan de wekî Kurdan nafikirin. Yekem, ji bo Mistefa Qarasu Îran ne dewletek dagirker e. Qarasu dibêje ku Kurdistan ji bo çend bajaran nayê qurbanîkirin. Lê belê ew partiya wî ji bo berjewendiyên xwe anku ji bo ewlekariya du sê rêveberên xwe hatin û çûyîna Ewropa û her wiha ji sala 1980 ve wan îradeya gelê Rojhilatê Kurdistanê ji bo berjewendiyê partiya xwe îpotek kiriye û nahêle ku ew pêngavekê jî bavêjin. Dewleta Îranê di serdema xwe ya herî dijwar de dijî. Di warê aborî de zehmetiyên mezin hene. Dewleta Îranê ji hundir ve. bi teqîneyek mezin re rûbirû ye. Lê pkk li gorî peymana bi Îranê re nahêle gelê Rojhilatê Kurdistanê xwe bilibîne. Ew ji bilî xwe nahêle ku partiyek tenê ya Rojhilata Kurdistanê nêzîkî sînoran bibe. Ew di weşanên xwe de yek gotin li dijî dewleta Îranê nakin. Peja ku baskê wê yê leşkerî yerek e, di derbarê Îranê de daxuyaniyên wiha didin ku mirov difikirin ku ew partiyek fermî ya Îranê ne û li Îranê tenê pirsgirêkê demokratîkbûnê yên biçûk hene. Pkk ne ji bo sê an pênc bajaran lê ji bo jiyana yek du rêveberên xwe wekî Cemîl Bayik û ekîba wî Mustafa Karasu li seranserî Rojhilatê Kurdistanê bûne pasewanên Îranê û sînorê wan diparêze. Tu kes gerîla dorpêç nake. Ya rastîn hikûmeta Herêma Kurdistanê hatiye dorpêçkirin. Yek ji tiliyên di destê Karasu de mayî a duyemîn jî Îraq e. Ew heman tiştî rasterast bi dewleta Îraqê û Heşda Şe'bî re dike. Pkk li gel Îraqê û Heşda Şe'bî Herêma Kurdistanê dorpêç dike. Divê kesên berpirsyar derkevin û ji vî gelî re bibêjin ku yên dorpêçkirî ne gerîla ne, yên hatî dorpêçkirin Hewlêr e, Pêşmerge û Herêma Kurdistanê ye. Pkk li Şingalê xiyanet li hikûmeta Herêma Kurdistanê kir û ji bo meaşekî bû hewkarê Heşda Şe'bî. Pkk tenê ji bo berjewendiyên xwe yên partiyê xebatê dike ku Şingalê bi Îraqê ve girê bide. Ji vê mezintir xiyanet tune. Bi salan pkk hêzên pêşmerge li ber deriyê wargeha Mexmûr qebûl nekirin. Lê ew çûn polîsê Îraqê anûn û li ber deriyê kampa Mexmûr qereqolek ji bo wan ava kir. Karasu dibêje, Ger pêşmerge were Çemçû dê şer çêbe. Çima Karasu di jiyana xwe de tu çiyayekî Kurdistanê derbas nekiriye? Ma ne diviya te gotibaye ger Heşda Şe'bî were Şingalê em ê qiyametê rakin. Şûna ku tu bêjî em ê li Çemçû şerê pêşmerge bikin. Kurdistanîbûyîn ev e. Kurdistanîbûyîn ev e ku mirov bikare ji dagirkerî re bibêje tu dagirker î. Partiya we bi fermî û eşkere ciwanên Kurd cil û bergên dijminê Kurdistanê Heşda Şe'bî li xwe kir û Îraqê wekî dost û Îranê jî wekî heval dibîne. Pkk ji sala 2013 ve destên xwe mist dide û li bendê ye ku ger Herêma Kurdistanê bikeve dê parçeyek jê bigehî me jî. Lê hûn ê bi wê xeyalê bimirin. Tiliya siyemîn ya Qerasu Sûriye ye. Pkk bi rastî jî ji Sûriyê re nabêje kolonyalîst. Ji ber pkk di bin sîwana Hafiz El Esad de mezin bûye. Heman dem jî ber dostaniya Îranê jî Beşer Esad wekî hevrê dibîne. Tiştê ecêb ew e ku Cemîl Bayix yekem kes bû ku digot pêwîst e YPG petrolê nefiroşe û dijî derdiket. Ango pkk ji Sûriyê re jî dost e ne dijmin e. Li Tirkiyê pkk bi kê re dijminatiyê dike? Ew çar kolonyalîstên Qerasu bi tiliyên xwe hejmartî sê ji wan anku Îraq, Îran û Sûrî mil bi milê PKK'ê ne. Ew ne kolonyalîst in. Lê gelo ji bo Qerasu kî kolonyalîst e? Li gorî Qerasu Tirkiye jî ne kolonyalîst e. Qerasu di axaftina xwe de dibêje, Niha gelê Kurd û gelên Tirkiyê di tekoşîna Tirkiyê ya demokrasiyê de bûne yek. Lê em dipirsin, heke ewa Qerasu dibêje rast be, wê demê pirsgirêka Kurdan li Tirkiyê tenê hilbijartin û tekoşîna demokratîk e? We çaxê hûn çima behsa şerê çekdarî û fedayetiyê dikin? Gelo dewlet û gelê Tirk bi kîjan rastiya komkujiya Kurd qebûl kiriye ku hûn berê gelê Kurd didin Tirkan ku wan di nava Tirkiyebûnê de bihêlin. Bi rastî Qarasu di tevahiya axaftina xwe de ji CHP re peyam dişîne û dibêje ku bi hev re em dikarin vê hikûmetê hilweşînin. Diyar dibe ku di nêrîna Qarasu de dewleta Tirkiyê jî ne dagirker e, tenê kêşeyên partiyê desthilatdar e, anku kêşe ne dîrokî û netewî ye, kêşe hilbijartin û îdara demkî ye. Di destê Qarasu de çi tilîk neman. Anku Îraq dostê PKK'ê ye, Îran dostê PKK'ê ye, Sûrî dostê PKK'ê ye. Baş e gelo Qerasu kî dijminê me ye? Esasen tu dijminê PKK'ê tune. PKK bi tevahî dagirkeran re di nav peywendiyan de ye. Ew peywendî jî ne li ser esasê çareseriya pirsgirêka Kurd e. Heger wisa be em ê çepika lê din. Lê belê ew peywendî li ser berjewendiya hizb û li ser jiyana rêveberên PKK'ê ye. Esasen tu dijminê PKK'ê tune. Pkk tenê ji ber zîndîgirtina alîgir û kadroyên xwe daîmî xeyalî dijmin û xeyalî hêvî çêdike. Pkk dibêje NATO û Dewletên Yekgirtiya Amerîkayê û Îsraîl û Yekîtiya Ewropa hêzên herêmî her kes êrişî me dike û dixwaze me tune bike. Helbet heger ev hêz tune bane pkk yek roj jî nedikarî li ser lingê xwe bimîne. Heger Dewletên Yekbûna Amerîkayê nebe li Rojava nedikarî bimîne. Heger Îsraîl wek Hemas çek dijî pkk bi kar bîne pkk wê di sê roja de tune be. Yekîtiya Ewropayê yek roj karê pkk asteng nekiriye. Li navenda Yekîtiya Ewropayê Belçîka nûnertiyên pkk bi navên cuda hene. Zaten pkk Îran, Tirkiye, Iraq û Sûriye dijminê xwe nabîne. Tenê dixwaze wan demokratîk bike. Baş e ev çek, ev kuştin û ev tofane ji bo çi ye? Rastî em ji Karasu dipirsin, dijminê we kî ye?